Ji duh ve pîrejineke Kurd ya 85 salî li taxa Şêxmeqsûd ya Helebê wenda bûye. Malbata wê bi riya Rûdawê daxwaz dike her kes tiştekî li ser bizanibe malbatê agahdar bike. Feysel Reşîd kurê wê dayikê ye, dayikê jî navê dayikê jî Fatma Ezet e. Kurê wê ji Rûdawê re got dayika wî duh demjimêr do piştî nîvro ji mal derketiye û heta niha venegeriyaye. Kurê Fatmê dibêje dayika wî tiştan ji bîr dike, tişt ji bîra wê diçin, hinek caran jî navê kurê xwe ji bîr dike. Duh derengê şevê kesekê ew dayika wenda li taxa Eşrefiyê ya Helebê dîtibû, wê ji wî re gotiye ku ew diçe gundê xwe li Efrînê. Fatma 85 salî ye, ji gundê Kaxrê yê Efrînê ye, li taxa Şêxmeqsûda Helebê dijî. Feysel Reşîd kurê wê dayika wenda ji Helebê li gel min e. Feysel xêratî dem baş. Heta niha hûn dayika te wenda ye, hûn tiştekî li ser nizanin? Çawa wenda bûye? Êvara bi xêr be hevalê Dilbixwîn. Bi xêrtir. Wellahî ji duho saet duyê çin de hinda bûye heta noka yani me hîn nediye. Te malumat neketin destê me. Aha. Kesek lê rast nehatiye, kesekî ew nedîtiye. Wellahî saet mabine 56 yani dema şîva duhu yani li cem camiye îstîqamê dibîn. Erê. Û jineke sikina dibî gotî yani zanî hinda bûye got xaltîkê kida gotî ez ê derim gundê xwe. Aha. Û got min birî cem xwe minan daye û cem xwe sikina dî çiye xeber dayê camiyê. Erê. Û camiyê û ban kirî jineke ji filan gundî hinda bûye ji kaxirê û kî nas dike bila rê be. Ê kesî jî yani nas tune bî biçiye banî bata û jinekê li cem wan jî nesekinî ne zane ji cem xwe yani nasekinî cem kesî adeten û lê xisî çûye. Û ji wê demê de wenda bûye. Ji wê demê de hinda bî. Ê hûn negeriyan, hûn li Şêx Meqsûd li Eşrefiyê negeriyan. Li malan negeriyan. Ne Şêx Meqsûd dişt, me ne Eşrefiyê dişt, me ne niko em di yani badî me do xwe ser Facebookê yekî ehbabekî ya nos nokim telefîna me kir got dêka te min li ewê diye. Ya jî dewletê li cemiyetê Zehra min diye. Aha. Ê wel cem polîsan jî wel cem polîsan jî lê nepirsî Feysel. Em çûn cemiyetê Zehra, em çûn cihê polîsa mexferê me sûretê gendi jî me daye me camiyê de jî bang kir. Yekî nasî dîkanekê got wela heta saet yeka got li pêşa pêşa vê meheleyê got min dît dimeşiya diçû. Aha, yanî li ser xwe bû Feysel dayika te, yanî dikaribû bimeşe, mişkilê wê nexweşiyê hebûn tune bûn? Nexweşiyê gende işte Ziheymer e. Ha, Ziheymer e. Bîr dike. Ziheymer. Û meşê xwe, meşê xwe yani dimeşe maşallah. Dimeşe. Aha, hûn çend sal in li li çend sal in Şêx Meqsûd in? Wallahi em silef em li Efrînê badî wexta ve ezmê çêbûye. Em çûn Efrînê û em vegeriyan sote Heleb. Em bî solek sol nîvik li Helebê. Aha, hûn ji wê demê de li Helebê din, Şêx Meqsûdê dimînin? Em Şêx Meqsûdê ne. Ev cara yekemîn e dayika te wenda dibe yan jî berî niha wenda bûye? Henda dibe mesela em jî dibînin em tînin mal. Vê neqlê jî yani henda bî em bi ci nebî. Li cem we ji ber çavê we wenda bû yan çawa kes li mal tune bû dema ku ji mal derket? Wala em geşte em li mal bîn. Got ez ke pişe qepre eke çike eke yani bisek bila bol çavê xwe yani bazayê dişewitin. Erê. Û bila çike bol mexe ez yani ferehlemîş bibim. E baş e Feysel names ak bêje kerem kir. Eywa. Ha mesela niha kesek eger bibîne na xelk li, li me temaşe dike. Kesekî dayika te dît. Wê çawa xeberê bide we? Wê çawa we bibîne? Me ew reqemê xwe daxistî ser Facebookê. Aha reqem niha di bîra te de heye ku tu bêjî. De. Bêje. O 0936 Bêje, bêje Feysel, reqemê hemû bêje. Ha, 205 022. Aha, ev reqema te ye. Kesekî dît, kesekî dayika Fatme dît, ji ber ku ji bîr dike, kurê wê Feysel dibêje Alzheimer pê re heye, yanî ji bîr dike. Kesekî dî hêvî dikim selamet be tiştek negê dayikeke bi rastî şîrîn jî bû. Kesekî dît bîne cem we hûn Şêx Meqsûd dimînin ne? Em Şêx Meqsûd in. Ha mirov kesên wê mesela eger nikaribû bînin Şêx Meqsûd çûbû mentiqê nîzamê. Zehmet bû bigihînin cem we. Ti kesên we li cihên din hene ku dayika te teslîmî wan bikin? Walayi kesî me ji nîzam tune ye. Bes ez kanim xwe dakevim ez hînim dêka xwe. Aha, xeberê bidin te, telefonî te bikin, bibêjin filan derê, li cihê nîzamê be jî, li cihê hikûmetê be jî, tu dikarî biçî. Di heda xwe de ez kanim hînim, hanî de bidim. De hêvî dikim dayika te, dayika we vegere mala xwe û wenda nebe yanî. Gotî ez diçime gundê xwe Kaxrê, gundê we Kaxrê ye ne? Gundekî Gundê me Kaxrê. Efrînê ye. Zor zor spas Feysel Reşîd kurê wê dayika Kurd ya 85 salî ku li Heleb li Şêx Meqsûd wenda bûye ji Helebê mîvanê min bûyî.